جارك دن دما خوش به تماشاوان هیجا و برز و کمرگود دست پیکیده ما مستر روزنامه‌نگار نویسکار فهیمی شکل بره مستفهمت گلکی بخیر هاتی برنامه عمه 1014 و 15 کلیکین زحمت داویاد 1014 و دست پیک 1015 کلیکین پر زحمت و به کلیکین پر خوشی به انجام بون ما مستر ام پیچکی وگرن وان روزان هست مگیشاد کلیا بگمان ام نزانست ام گیجو موجب بونه و سایه داعشا کو بری بگه موصل ارتشا عراقی رویا بری کو بگه رقای ارتشا سوری رویا لیل کوبانی بود دستپیکات تک چوناوی براستی دستپیکاوی نه کوبانی بود یعنی تشتیج دلی خو درباس به وقت گفت یعنی دم بری خدا موصله پشتی موصله جی بری خدا تلافره وش تلافره وگریا هات سر بسوريا باش حساكي وكات حتى رقة تبقى الهموجيا قواش خود بين داعش هات عسكر وارتش وني عراقي ني سوريا لبرناد مان درفيان ليت جارة اول سي تباغي 2014 لشنغالي شروانين كرد البروي راوست يعني لدجوي شركرن يعني او سيجنالا بيشي بو سيجنالا بيشي بو كسن هناك ونرفن طبي لور تشتكي قومي يعني قوتن كو مرف دكاره زورا داعشي بالشرببه بيشي دكاره لي بقره داعش بحزاران بو لإيكو برق خو ددان ايكو لهمبر داعش الشهر ذكرن بتليكا هاتن جمارتن ده دوزده كس بون فقط او ده دوزده كس پیشیل داعش گرد و ده هزاران انسان جبر ظلم داعش خلاص بون خو سپارتن چیای شنگالی دوره دما برای خودان کوبانی جی همان تشچه بو یعنی راست روژه که در نکت کوبانی hatta gehiş kobani imkanı olan gelek bu, çeki olan gelek bu, tankı topu olan gelek bu. Fakat el hemberi olan tane çeken ferdi bu. Yani jikele şu RPG u nizanım her izlede doçka bu, doçka izlede tırtıştek desti olan da tüne bu. Fakat peşiyle gündan beri olan girtin, yektiştek denjikirin, neziki seset günde kobani bavardıkım. Nezki seset günde kovanede Daesh vaka şengale net karibu ki yani kesek khoradesti Daesh'e nekir ya berkhuda yanji bere paş ve kişiyan hatın ser bir kovani ketin nava bajare kovani pişti kuşer nava kovani despekir lurji berkhuda ne ki beham pahattayın yani gerek şehit çiçeğin muhabın yani nezi 1200 şehit nava şere kobani de çebud ve demel dici Daesh'e be hazaran Daesh'i cihatın kuştun. Fakat dve heyamede tiştek hat nişandan mu cihanire. Nahaji mesela gelek car gotun te gotne dvejin ku eğer pişkiriya Amerika ne bana ev travş dernet ket hole beguman ev pişkiriya havayı gelek miyim bu fakat eğer ev berkhudana li dici Daesh'e tine bana ne Amerika set Amerika'yı dinci bana net karibun zora Daesh'e bin ev ya pişti şeri kobani hatta bahoze azat kırına rakkayı tepkayı minbici o nizanım deyre zore ev heremin din kuş Daesh'e hatın rızgar kırın her vahar Daesh be bejayı hata kadandın ji dur da cihat ditin ku eğer ev heza bejayı ya kurda ser ardetine bana ne mümkün bu ev encam derkebe van tiştana tabi iro merv be hesani dikarı bilir khine fakat van salam tişteki dinci hebu ev gelek mühim bu pişti azat kırına kobani ava kırına kobani deji ev tiştat ditin dema eriş ser bu kobani hat bi taybet li Bakuriye Kurdistan'ı yek bajar neravestiya. Hemul serpiya bu. 6 و 7 و 8 جوتمها 1014. 6 و 7 و 8 vedatir
beriya yani pişti eriş dest bekir gel bir girseyin. Ama aslında hari mezin vahsi rojada penci şehit çar şehit bun. Tabii her vahal pirsüse ravestiyan hazaran insan hatın pirsüse. Yadınci yani ve demi mesela gelek bajaran alikariye ki pirmezin hata berhevkirin. Ya heri mühimci Serhildan bu mamusta jibili alikariye seranseri Bakurê Kurdistanê bi sed hezaran kes li kolanan. Her wiha rê li gerîlayên HPG hatin vekirin ku ew ji çiyê ji qendîlê bi rêyekê hêsan werin di nav gel de xwe bigirin û bi tevî gel girseyê gel ve derbasî Rojavayê Kurdistanê Kobanî bin û li wir dijî Daişê şer bikin. Niha mesela encam jî bi me de nîşandan. Di şerê Kobanî de nêzîkî 1200 şehîtane lê ji nîvî zêdetir şervanên PKK'ye ne? Gerîlayên PKK'ye ne? Yani 645 bawer dikim ejmara şehîdên PKK nêzî 205 YPG û YPJ'yî şehîd ketirin, 7. xelkê medenî ne? Yani şervan ne? Sivîlin ew hatine şehîd kirin. Evana hemû jî bi me dide nîşandan ku bi rastî li wir berxudanekî bêhem pahat dayın tiştekî din jî viya bi me dide nîşandan. Yani Daeş ne tenê Daeş bû. Belê, em ê werin ne tenê Daeş bû. Ew giring e. Lê dengvedana wê ji bilî me got hêzên koalîsyonê ne carman ew berxwedana ku tune ba wek Musilê û Reqa û Tel Efer reviya bana kesî guh neda. Dîtin dinya necar ma ku vê yekê ew jî hewl bide awayekî ji awayên alîkariyê bike. Lê dengvedana wê jî li ser asta navneteweyî di nava xelkê de di nava civaka navneteweyî de yani ama belkî ji gelek xelka bipirsê Kurdistan ê dinyayê heye Ewropî û Latîne Amerîka belkî nebihîst bin. Lê Kobanê belkî bihîst bin. Niha li wir tiştekî gelek balkêş derket. Sloganekî dirûjbekî gelek balkêş. Digotin jinên herî bedew zilamên herî qirêj têk birin. Bi rastî jî ev ya wek sembolekî yani însanên ku ji rêya wan qirêjî derdikeve yani meriv nikare li rûçkê wan binere hingî qirêj hingî pîs û bêşekil bûn lê jinên herî bedew ya cîhanê li hemberî wan şer kirin. û şerekî muezzam kirin yani bi wî şerî jî têk birin. Ev ya li tevayê cîhanê deng veda. Yani ew berxwedana jinên Kurd ew berxwedana jinên Kurd li tevayê cîhanê bandora xwe kir. Ev ya jî piştgirî bêguman derxist olê zêdetir jî derxist olê ev ya tiştekî din jî nîşanda. Tiştekî din jî nîşanda yani jin dikarin peşengiya şoreşe bikin, jin dikarin axa xwe parêzin, jin dikarin jiyanekî nû li ciyê herî paşwerû ji alî kesên herî paşwerû ke li wan de dixwazin sîstemekî qirêj deynin, li hemberî wan dikarin sîstemekî herî rêkûpek jî deynin. Ev ya jî me nîşan dide. Tegava dîgo ne tenê Daeş bû. Herî giring ew e. Ne tenê Daeş bû. Bi têkçûna Daişê Erdogan û dewleta Tirk jî têk çû. Rola Erdogan dewleta Tirk de vê şerê Daişê ê li hemberî ne tenê Kurda li hemberî tevahiya herêmî. Niha wê demê gava êrişî Musilê kir Daeş avet ser konsolosxaneyê Tirkiye jî berpirsê wan Öztürk Yılmaz bû. Berpirsê konsolosê Musilê Öztürk Yılmaz bû. Öztürk Yılmaz dûre bû parlamenterê CHP ji CHP'ye hat hilbijartin. Ew Öztürk Yılmaz kêm cara axivî ser vê meselê lê hin tiştên girîng got. Got bira devê min venekin. Piştî ku teklîl gel CHP jî qut bû. Got ew tiştên ku navbera Daişê û dewleta Tirk de çêbûne et dikarim eşkere bikim. Ew eşkere nekir lê gelek kes vê tişta zanin. Bazarî li Musilê dest pê kiribû. Piştî Musilê Erdogan li gel Daişê bi riya mîtê rawestiya danûstendina wan bi xurtî dest pê kir û piştî ku Daeş berê xwe da hemû
Suriye û em bêjin hin heremên Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Suriye wê demê Erdogan xwest ku rasterast berê xwe bide Kurda. Heta piştî têkçûna Daişê li Baxozê rêveberên Daişê ya wê demê heta Baxdadî bixwe jî dibêjin xetayê me yê herî mezin ew bû ku me berê xwe da Kurda, berê xwe da Kurda. Diviya bû me vê nekirana, me bawerî bi devleta Tirk neaniyana. Evana jî hemû me nîşan dide ku têkiliyekî xurt navbera wan de heye. Ji xwe dema şerê Kobanî de ew têkiliyê navbera Daîş û devleta Tirk jî bi eşkereyî tê zanîn. Bi eşkereyî tê zanîn. Yani dehan dîmen. Belge û dîmen û belge û dîmen û nivîs û her tişt. Ha vê tişta niha jî mesela derketore Boltonê Wezîrê Derveyê Welatiya wê demê kitêbekî Amerîkî müsteşarê ewlekariya Amerîkayê John Bolton kitêbekî nivîsandiye kitêbê de rastarast behsa hevdîtinên xwe dike. Yani dibêje ku dema İbrahim Kalın û Hakan Fidan re emrûniştin me got ku êdî ji niha pêve tenê em dikarin qesedeyê ve Daişê têk bibin gu hêrs bûn rabûn ser piya û gelek tişta kitêbê de eşkere dike. Yani ew bi xwe jî êdî eşkere dibêje ku devleta Tirk netkarî bû şerê Daişê bike dûr tiştek eşkereyê netkarî bû te behsa John Bolton kir te behsa wa sala kir John Bolton beriya dîsê roja jî şêwirmendê berê yên ewlekariya Netewîya Amerîka bûye ke sadekî navdar e beriya dîsê roja jî dîsa behsa Tirkiye kir got gerek hêzên NATOyê sînorekî ji Tirkiye deynin heta behsa qewtandina wê jî kirin. Em werin ser îro mamoste Daeş çû Erdogan êrişî Erdogan ji bo neçe Daişê nû ew jî hêzên koalîsyona bi navê opozisyona Sûrî aynen ji bo neçe hem Daişê nû çê dike hem jî hem xwe hem jî pevayê gelên herêmê dixwaze bavê nav xeterekî nû. Ev jî heye yani divê em vê bibînin. Bêguman ji bo têkçûyîna Erdogan piştî Daişê divê gelê Tirk jî bi taybet gelê Tirkiye tevayî jî vê tiştê fehm bikin. Yani êku mixabin fehm nekiriye çima mamoste? Ew hestên nejatperestî ya ku dewlet pompe dike wan ji wê xelas nabin. Yani muxalîfên AKP û MHP jî hê ji wê xelas nebûne. Yani mesela hatta nuha muhalifin AKP û MHP'ye opozisyonên ji bilî Kurda û HDP hatta nuha têkiliyên Daeş û Tirkiye qebûl nakin. Qebûl nakin ama tiştek li ber çaveyê çi ferqa ew artêşa ku jê re dibêjin OSO û nizanim çi û falan bêvan artêşa Millî ya Sûriye çi ferqa wan ji Daişê heye? Qasî misqalî zerre der ferqa wan ji Daişê tune. Ew axên dagirkirî li Efrînê, li Girêspî, li Serêkanî tiştê tê kirin li ber çavan e. İnsanan direvînin, jinan direvînin, tacîz û tecavüz dikin, mal û milkê xelkê dest hatînin ser, însanan zarokan direvînin bi fîdye. Ji bo ku pere ji malbatê wan bigirin, ê ku negirin jî wan dikujin. Yani van tiştana kî dikin, van tiştana evên ku li gel Tirkiye'de hevre tevdi gelin dikin. Pirsa dawî yani belkî ne adawî bêjî Kobanê dersek bû ji Kurda jî her çi qasî bi awakî sembolîk bê jî beşên dinî ji bilî Bakur em bêjin bi taybetî Başûr em behsa şervana nakin ji Rojhilatê Kurdistanê şehîd ketin ji Başûr ji xwe ji Bakur em behs nakin te bi xwe reqem gotin û di ser hildanên Bakurê Kurdistanê de ê 6 û 7 û 8 cotma 2014 de 45 yan 4 bûn texmîn dikim li ber ku di do çete jî bûn êku şehîd ketin ew bide alîkî lê her çi qasî hêzên siyasî Kurdistanî bi awakî sembolîk be jî dîsa jî kêfxweşiyek bû ji bo Kurda dersek çawa da mamoste wê ew hevgirtina Kurda di wan salan de û hêviyên me di wan salên pêşiya me de ku ev tecrübe dîsa dubare bibe tecrübe hevgirtin ya rast tiştê eşkere derket holê ev e
Yani evin ku dijminatiya Kurda dikin, xurtin, bandorê wan gelek zêde, çekê wan, cebilxanê wan, balafirê wan, helikopterê wan, tank û topê wan, her tiştê wan heye. Lê feqet li hember vê yekê eger berxudanek jî hebe, mirov dikare wan têk bibe. O piştî berxudanê jî mirov dikare ji nû ve ava bike. Yani wek bîsal. Piştî Kobanî azad bû, Kobanî yek avahî nebabû, yek avahî. Yani yek xurfeyek ku meriv karibe tê de rûne nemabû. Rast. Medît. Piştî mesela li Bakurê Kurdistanê li meha Gulanê konferansekî çêbû ji bo avakirina Kobanî û li gelek deverên cîhanê bi vî awayî piştgirî nav Kurda de xurt bû. Nihat tu derî lê nerî sankî ew şer li Kobanî nehatiye jîn. Yani tenê taxekî wek sembolek dîrok, wek em bêjin mizaxane bikartînin, ji bilî wê taxê hemû taxên Kobanê ji nû ve hatiye çêkirin. Fakat vê tişta jî zanin Erdogan û faşîzma Erdogan hê jî dev ji hestên xwe bernedayê. Hê jî dixwaze êriş bibe ser wê bajarê bi taybet ser Kobanî. Çünkü li Kobanî têkçiye dixwaze carekî din bi Kobanî ve dagirkeriya herêmê berfirehtir bike. Lê li hember vê yekê dîsa jî jiyana xwe pêş vedibin, avabûna xwe pêş vedibin, bi her awayî ve bi her awayî ve hestên xwe berxudanê xurt dikin. Ev ya nayê wê manayê ku gotina dawî bêjim, çi kemasî tuneye Belê kemasî heye, bêguman wê hebe jî, fakat divê em bizanibin ku şerekî mezin li herêmê heye û ew xetera şer hêj ser herêmê, hêj ser Rojavayê Kurdistanê ranebûye. Ev ya jî divê em bizanibin. Pir sadawî hema pir bi Kurdî bi deqekê deqewnîvekê ji ber civata giştî adekê îro İstanbolê dest pê dike sibe dewam dike ji xwe sibe em ê mêvanê xwe re bi awayekî berfireh gotûbêj bikin hema bi du gotina mamoste giringiya vê civata giştî adekê tu çawa dibînî pir bi Kurdî. Hedeke bi rastî destpêka HDP ye. Yani beriya ku HDP wek partiyekî aşkere were damezrandin, hemû aliyên civakî, siyasî niştimaniyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatin pêk ve wek kongreyekî damezrandin û pişt re jî têkoşîna xwe berfirehtir kirin û ew encam wek siyaset derket holê bû HDP piştî wî jî ji xwe di hilbijartina 2015 de encamayı hemû cîhan dît. Yani cara ewil benda hilbijartinê ya ku dijî Kurda hatibû danîn hilweşiya û yek ya duyemîn jî bandora xwe ya siyasî li tevayê Tirkiye kir. Ji wê rojê heta niha jî hinde êriştên, hinde girtin û zindanîkirin û kuştin û sürgünî heye. Lê dîsa jî têk naçe. Tabii divir de mantalita hedeki Kongre Demokratika gelen gelek mühime u ez bawer dikim beriya hilbijartina 2023 jî ev carekî din pêkanîna Kongreya HDK ve dîsa bandora xwe nû bike. Yani û li hevkirina nava Kurda de jî xurt bike. Bêguman ve bandora xwe ser wî jî bike ama tabii aliyekî din jî hevkirinekî jî li nav Partiyên Kurdistanî didobin divî warî de jî divê gere lez bikin. Yani ew jî birat bîra vedibin. Gelek spas. Şu em ê vê mijarê îro dest pê dike civata giştî sibe jî dewam dike em ê sibe bi awayekî berfirehtir em ê gotûbêj bikin bêvanê xwe re. Mamoste Fehmî Şêx ez gelekî spasiyat dikim ku te dema xwe vê sibe hejmere veqetan silav û rêz dema te xweş be.